Pêştî karesata Şingalê bi dehan karên hunerî li ser ewê karesatê hatine dirustkirin û bi taybet jî aliyê dirustkirina klîpa û herwesa şanogeriya ev ew sererayê hebûne bi dehan astengiya di pêşiya hejmareke gencên xwedan şiyan rabûne bi dirustkirina kurteke filmekî li ser birîneka ewê karesatê bi navê Birînek ji Şingalê ku di wê filmî de behsa ewê birîna here mezin diket ew jî girtina keç û jinên Êzidiyan û diyarkirina dirindiya teroristên DAIŞ. Lê wekû ewan gencan dayîne diyarkirin ku ew pêtivî bi harîkariyê ne ji bo gihandina nama evî filmî bo cîhanê hemûyê. Birînek ji Şingal ew çîroka min nivîsiye, min û hevalekî xwe jî wî jî harîkarê min kiriye Nezar Pîr Elî. Ev çîrok me ji ser devê keçikê anî. Bi rastî çîrok çîrokeke heqîqet bû kelba keçika Êzidî çêbû. Dema ji malê dibin û ji ba dak û babê wê û xwişk û birayê wê nexweşiyê pê dikin û zilm û zoriyê û neînsaniyetê pê re dikin. Dije ev çîrok xweya dike çi bi serê wê keçê hat û dema gencekî Êzidî li xatira wê çê şer û gelek te'bê dibînê. Loma ev çîrok wekû ez gencek ev çîrok min kire kar ji xwe re da em bikin çîrokekê û ji her xelkî re diyar bikin çi bi serê me hatiye û her însanek bizanibê çi bi serê keçê me Êzidî hatiye. Em dixwazin her însanekî heke dengê me bike, piştevaniya me bike dê em karin bêhtir birînê Şingal bi karê hunerî em xwe bikin ji xelkê xwe. Derhînerê filmek Birînek ji Şingalê dibêjit ewan nevêt ev kare li kampan bihête nemayîşkirin belku ewên di nav kampa de bi çavên xwe ew karesate dîtîne. Her wisa gotî jî ku ewan hemû dergeh qutayîne lê kesekî xwe li wan nekiriye xwe dane û guhê û çavên xwe li hember karê wan girtîne. Bi rastî nava kampa bi tenê de naxwazin bête eredandin, belku bila bête eredandin nava kampa de, bila li cihî dî jî bête eredandin. Ji ber ku ew ew xelkê nava kampa de hemû ka jî ev çîrokên wisa ê trajedî bi çavên xwe dîtîne. Ekterên evî filmî jî wisa behsa rolê xwe dikin. Vî filmî şarikî me bi rastî gelek li min bi zehmet bû. Ew zilm û çîko li van keçê êzdiya kirîn û here ji dil bas çawa bû. Daxwaziya me filmê me çend cîhan dikî belav bê. Dewrê min ew bû rexin li wan rêxrawên mafê mirov û navê rêxrawên medenî tatina nav kampê yê me de bi rastî gelek gendelî dikirin bi tiriya wan û de'm ji wan kesan re ewan keçê me yê di zilm û zor lê hatiye kirin ew yên nav destên DAIŞ de çi de'm netatê de ticaret bi qediya wan tate kirin. Ji hejî ye bêjin ku di mahîk înana filmê Birînek ji Şingalê li Piristgeha Laliş têtin, pêştî ku ew keça ji destê DAIŞ rizgar dibitin û bi pêşwaziyeke germ ji layê zelamên ayînî ve tête pêşwazîkirin. Birîna Şingalê êke ji bi sedan ewan birînên ku li karesata Şingalê hatine encamdan li ser destê tîroristên DAIŞ. Ev birîne jî bi rêya kurte filmekî ji layê çend gencên Şingalî ve tête dirustkirin. Lê wekû ew didine diyarkirin heta niha Çu harîkarî yan jî çu layanan xwe li wan nekirê xwe dane ku ev filme li cîhanê bête nimayîşkirin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat. Piristgeha Lalişa Pîroz.